Ew yani Wek Dayikê Aşîtiyê li ser navê temama Dayikê Aşîtîxwaz em îro ev sê meh e vê pêvajoyê dest pê kiriye. Em di demê dîrokî de derbas dibin. Em banga xwe li dewletê, li dewleta Tirkiye, li Cumhurbaşkanî heçî însanê eger keda wan ketibe vê pêvajoyê ji bona aşîtiyê eger destê xwe kirine bin kevir ji bo xwîn û sekinandinê em silavê xwe, hurmetê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Îro tek teraflî bi alîkî agirbest nabe. Gerek bi du aliya agirbest bibe. Ji bona weke dayika bangawaziya me ji dewletê re heye, ji cumhurbaşkanî re heye, ji başkana re heye, bira her kes piştî ku em di demê dîrokî de derbas dibin, piştî ku ev pêvajo dest pê kiriye û umûdek daye gelê Kurd û gelê Tirk teva. Em weke dayikê aşîtiyê dibêjin bira teyarê xwe, heronê xwe, çiyayê Kurdistanê î de bes bombebaran bibe. Me got em aşîtiyê himêz bikin. Em êdî cenaza himêz nekin. Dayikê Tirka jî dayikê Kurda jî. Bira hêsrê çavê wan bê sekinandin. Weke dayikê aşîtiyê em vê bangawaziyê li dewletê navnetewî jî dikin. Bira ew jî li ser dewleta Tirkiye bisekinin bêjin we pêvajoyek dest pê kiriye, ji bona vê pêvajoyê ev gerek hûn her tiştê xwe gavek bi gav hûn bi ser ji bona ku baweriyê hûn bidin vî gelî, hûn baweriyê bidin dayikê Kurd û Tirka tev de. Lê hîna tu bawerî çê nebûye. Hîna tu gavê aşîtiyê nehatî avîtin. Hîna tu gavê ji bona pêvajoyê nehatî avîtin. Sade ji aliyê Kurda de niga davîjin. Ji bona kongrê wan kongra xwe kir. Ji bona çek û danînê çekê xwe jî danîn. Ji aşîtiyê re amade ne. Ji bona ku em destê di her du ciya jî tije bikin weke dayikê aşîtiyê, bangawaziya me ji dayikê eskera, ji dayikê polîsa re, ji dayikê her kesî însanê gi îro gi can danin ji bona her du aliya jî ew jî bê destê xwe bidin destê dayikê aşîtiyê. Kezeb şewitînik, em êdî naxwazin kezebê dayikê Tirka jî Kurda jî bişewitin. Destê xwe bidin destê me, ji bona vê aşîtiyê werin em dest bidin hevdu em aşîtiyê bînin. Ne hûn bigirîn ne em bigirîn. Em bi hevdu re aşîtiyê bînin Tirkiye bînin bikin welatekî azad, em bi hevdu re jiyan bikin. Em îro tu carî însanêk şer bixwaze, ez ne bawer im însanekî ki kezeba wî şewitî be, em nebêjin me yek daye em ê yekî din ê jî bidin. Ez vê bangê ji bona dayikê esker û polîsa dikim. Me zarokê xwe, we zarokê xwe ji bona mirinê xwedî nekirine. Ji bona jiyaneke azad em bi hevdu re bijîn, Zimanekî azad, kîmligeke azad, hebûneke azad di vî welatî de. Em bi hevdu re bijîn. Îro heqê her însanî heye bi zimanê xwe xeber bide. Lê heqê kurda tune ye bi zimanê xwe yê kurdî xeber bide û em dixwazin weke dayika em bangawaziyê li li gavê aşîtî û aramiyê Pêşiya vê pêvajoyê me vekiriye, hûn jî gava bavîjin bira pêşî azadî vebe. Em êdî şer naxwazin, em aşîtiyê û aramiyê dixwazin. Em dixwazin ev xwîn bê sekinandin, em bi hevdur jiyaneke azad bijîn. Banga me dîsa jî ji bona dayikê eskera û tirka, esker û polîsa bi hevdur e. Bi hûn kanin bi hevdu re civînê bigirin, bi hevdu re biryarekê bidin, dest bidin destê me, em destê evê gi destê xwe kirine bin kevir ji bona aşîtiyê em destê wan xurt bikin. Em dest li hewa nehêlin. Bangawaziya me ji bona vî hawî ye. Em dîsa. Wek dayikê aşîtiyê, aşîtî û aramiyê dixwazin, em heya hebin, em ê aşîtiyê bixwazin, em ê aşîtiyê bînin vî welatî, gerek mecbûr e. Sona şera aşîtî ye. Kes bi şer bi ser neketiye. Illeh wê aşîtî bê, îmkan tune ye. Wê aşîtî bê, sala hezarî bijî aşîtiyê bê, Xwînê bê sekinandin, em ê li vî welatî her kesê xwediyê heq û hiqûqê xwe be. Bangawaziya me ji bona vî hawî bû, em weke dayika dîsa aşîtiyê dixwazin, aşîtî, aşîtî, aramî, azadî.